Çîroka me ya îro dilşa wenda dibe. Ma çi bûye îro? Fanîleyê berê yê ku dilşayê herî pir jê hez dikir, niha binçengên wê diêşîne û dişidîne û sînebendên şalê wê jî nagihêjin hev. Gelo kincên wê kişiyane ser hev? Yan jî dilşa mezin bîye? Bavê wê dibêje, em dikarin niha bejna te li derî bigirin. Lewra dema bavê dilşayê cara herî dawîn bejna wê pîva bû, xêzeka sora biçûk li rex derî kişandibû. Dilşa xwe dide ber derî, bavê wê dibêje xwe nede ser tiliyan. Ji xwe dilşayê xwe qet nede ser tiliyan. Bi rastî jî ew cara dawîn hetanî niha hinekî mezin bîye. Ne ecêbe ku kincên wê lê neyên. Derhal pêdiviya dilşayê bi cil û bergên nû heye. Hema roja din dayê dixwaze bi dilşayê re biçe tiştan bikire. Pîrika Meryem li ber Yaqûb dimîne. Da ku dayê û dilşa bi rehetî bikaribin biçin bajêr. Dilşa şa dibe ku dayê hema ji bo carekî bêjî bi wê tenêre ye. Pîrika Meryem çenteyeke biçûkê milan tevî hinek pere dide dilşayê, lewra êdî ew qas zêde mezin bîye. Dîsa jî gava pîrê wê birê dike, jê re dibêje û ji diya xwe neqete ha, û ji diya xwe neqete ha, yan na tu yê wenda bibî. Dilşa û dayê bi tramvayê diçin bajêr. Dilşa bi meraq li derdorê mêze dike. Errik ev qas geremol, ev qas xaniyên bilind. Dayê bi destê dilşayê digire. Pêşiya ew diçin dikaneka solan. Dayê dixwaze bizanibe ka gelo lingên dilşayê jî mezin bûne yan na. Solfiroş bi aleteka dirêjî û firehiya nigên dilşayê dipîve. Bi rastî jî mezin bûne. Pêdiviya dilşayê bi solên nû heye. Dayê û solfiroş cotekê li pey cotekê solan ji refikan dadixînin. Divê dilşa tevan biceribîne, lê solên sor li xweşa dilşayê naçin û ewên pembe spî jî tiliyên wê dişidînin. Dema dilşa bi cotek solên nû ji bo ceribandinê diçe û tê, ji nişka ve li aliyê dinê refikê coteke solên sporê yên sor dibîne. Ew wan dixwaze. Bi tena serê xwe wan diceribîne û di mexazeyê de vir de xwe hilde avêje. Ev solên nû pir xweşik in. Lê gelo îcar dayê kanê? Dilşa di nava refikan de lê digere û gazî wê dike. Baş bû ku dikan ew qas nemezine û dilşa dayê zû dibîne. Dayê jê re îzah dike ka divê ew çi bikin. Dema ku ew careka din di dikanekê de hevdû wenda bikin. Divê dilşa biçe ber kaseyekî û ji firoşkarekî re vê yekî bibêje. Mîkrofoneke wan heye û dikarin pê di tevayiya dikanê de gazî dayê bikin. Û dayê jî solên sporê yên sor pir diecibîne. Ew heqê solên nû didin û dilşa êdî dikare wan di lingên xwe de bihêle. Dûr e pişt re paşiyê ew diçin firoşxaneyeka mezin. Li wir mirov kîsik û çenteyên giran hildigirin û mîna mêşhingivan diçin û tên. Bi merdîwena otomotîk dilşa û dayê derdikevin qatê çaran. Merdîwena otomotîk li xweşa dilşayê diçe. Meriv ne mecbûr e gavên xwe biavêje û xwe bi xwe derdikeve jorê. Li jorê pêlik ji nişka ve piçûk dibin û pey re jî wenda dibin. Dilşa dixwaze rind lê binêre, lê dayê dixwaze biçe. Li beşa zarokan dayê sê şalên ku dilşa li xwe biceribîne dibîne. Di rêya kabîneyên cilguhertinê de ew fanîleyeke xweşik
û bi xet dibînin. Di kabîneyê de Dilşa kincan ji xwe dike û li xwe dike. Ew qet nikare biryarek li ser vê yekê bide. Dawiya dawîn şalê bi sînebend diecibîne û yê kot jî. Şalê sisiyan zêde dirêj e, lê belê fanîleyê bi xet pir lêtê. Di taliyê de di dawiyê de ew her du şalan û fanîle digirin û divê Dilşa ji nişka ve biçe tuwaletê. Lê belê dayê dixwaze pêşî pereyê tiştên nû bide. Ew li ber kaseyê dikevin dorê. Dilşa serê gavê çaketê dîya xwe kaş dike. Eceleya Dilşayê heye. Dawiya dawîn bi derenceya otomotîk ew xwe berdidin qatê dudiyan. Tuwalet li wir in, îcar li wir jî doreka dirêj heye. Digel ku tuwaletên li vir ji yên baxçeyê zarokan zêdetir in jî. Êdî Dilşa îdare nake. Ew naxwaze bi şalê xwe de bike. Şansê wê hebû, şikir ku jinekî baş dora xwe dide wê. Dayê derî dide ber û li ber disekine da ku Dilşa wî asê neke û di paş de nemîne. Paşê dîsa ew diçin beşa zarokan. Ma ne ji Dilşayê re tîşort jî lazim in. Dayê bi destekî xwe li ser maseyekî li hin tiştan mêze dike. Di destê din de jî tûrik hene. Ji Dilşayê re destekî wê yê vala nemaye, lê tişt nabe. Dilşa çav li sincoka gilovar dikeve, meriv dikare wê wek karûselê bizîvirîne. Li xweşa meriv diçe, lê ji nişka ve ew ferq dike ku çenteyê wê tune. Tevî pereyan. Miheqeq çente hê di kabîneya cilguhertinê de ye. Dilşa bi lez û bez dizivire wir. Di kîjanê de bû gelo? Ha, erê, a herî dawiyê. Çi şanseka baş. Çentikê biçûk û pere hê jî li wir in. Dilşa radihêje çentik û dixwaze bizivire cem dayê. Lê îcar dayê li ku derê ye? Dilşa digere û digere, ew maseyeka tijî tîşort û dayîkên din dibîne. Lê ew dîya xwe nabîne. Gelo dibe ku dayê xwestibe ji bo Yaqûb tişt nabikire. Dilşa li tiştên pitikan digere û bi carekî xwe li ciyê pêlîvsokan dibîne, lê dayê li wir jî tune. Niha tişta ku dayê gotibû tê bîra wê. Biçe cem kaseyekî. Lê belê li vir kase li ku derê ye? Çavên Dilşayê tijî hêztir dibin ku carekî din dayê qet nebîne. Wê çawa bibe? Qey ew ê her tim li vir bimîne. Dilşa li bavo Yaqûb pisîka belek olodeya xwe difikire. Îcar ew bi rastî digirî. Gelo dayê jî digirî? Ji nişka ve dengê anonsekî tê, dîya Dilşaya biçûk li ber kaseyê li kêleka merdîwena otomotîk li hêviyê sekiniye. Dîya Dilşaya biçûk li ber kaseya li kêleka merdîwena otomotîk li hêviya wê sekiniye. Dilşa hê dizane ku merdîwena otomotîk li ku derê ye. Ew bi lez diçe wir. Wa kaseyek li wir e û dayê jî li wir e. Dilşa pir kêfxweş e. Ew xwe diavêje hemêza dîya xwe û rind wê dişidîne. Dayê jî Dilşayê rind dişidîne. Ew pir kêfxweş e ku Dilşa dîsa li cem e. Ew naxwaze qet pêrehêrs jî bibe. Piştî vê tirs û bizdanê her du jî têra xwe birçî bûn, ew diçûn aşxaneyekî û pîza û selate dixwazin. Dilşa behsa çenteyê wendabûyî dike. Dayê îcar piçekî pêrehêrs dibe. Ji ber ku Dilşa bêyî xeber ji cem çûbû, dayê gelek merak kirbû. Divê Dilşa sozê bide ku careka din wê agahdar bike. Dilşa sozê dide. Piştî ew xwarinê dixwin, tiştek tê bîra Dilşayê. Ew dixwaze ji bo Yaqûb diyariyekî bikire. Dayê qebûl dike, lê belê ew naxwaze îro car din biçe wê supermarketê.
ew diçin dikaneka biçûk a tiştên zarokan. Dilşa ji bo Yaqûb werdekeka biçûk ya zer ku deng derdixe dikire. Ew heqê wê bi pereyê dapîrê dide. Bi serbilindî di destekî xwe de tûrikê diyariyê digire, lêbelê bi destê din jî hişk bi destê diya xwe digire. Belê çîroka me jî li vir xilas.